Sozdar dema te baş be. Beriya niha jî me da diyarkirin doh di navbera desthilata Şamê û Meclisa Giştî ya Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de peymanek ji 14 xalan pêk tê hate imzekirin. Ji xalên girîng yên vê peymanê eger hûn me re parve bikin her wiha em bêjin helwestên gel taybet xelkên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û kêfxweşiya wan bi peymana ku di navbera desthilata Şamê û Meclisa Giştî ya Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de hatiye imzekirin. Belê dema we jî xweş be. Niha taxên Şêx Mesûd Eşrefiyê di demekî dîrok de derbas dibin. Yanî ew jî doh peyamek dîrokî yanî ji aliyê meclîsên taxa Şêx Mesûd û Eşrefiyê ya bajarê Helebê ve û desthilata Şamê ku ji aliyê serokê Desthilata Şamê ve hatiye erkdarkirin peyamekî hate îmzakirin. Ev peyam ji 14 xalan pêk tê. Yanî girîngtî girîngiya wê peyamê yanî pir xalên girîng tê de hatine îmzakirin. Yanî ên herî girîng yanî ev rê yanî dên tên vekirin yanî riyên çûyîn û hatinê li pêşiya xelkên van taxina têne vekirin. Her wiha aramî dê li taxê de bêne çêkirin yanî her wiha yanî kêlekî wê jî yanî dê rewşa taxên yanî hem ji aliyê îdarî hem ji aliyê muesesetî li vê derê de weke bi taybetmendiyê xwe de bimînin. Yanî gelek xalên girîng di va alina de çêdikin. Yanî her wiha jî dê çek ji hem di nava taxan de bêne rakirin. Yanî dê hêzên ewlekariya hundirîn û hêzên yanî wekî ewlekariyên giştî yên desthilata Şamê parastina Şêx Mesûd Eşrefiyê û her wiha bajarê Helebê bikin. Yanî rastî jî pir peyamên yanî hem pir xalên girîng di vê derê de têne kirin. Yanî yên taybet dixwazin bal bikişînin ser yanî da duh jî yanî piştî lihevkirin piştî îmzakirin vê Peyamê duh daxuyanîk ji aliyê hem Meclîsa Giştî yên Taxa Şêx Mesûd Eşrefiyê hem jî ji aliyê şandaya ev desthilata Şamê li çarxereya Zeytûn ku li aliyê Eşrefiyê dikeve li wê derê giştî re hate parvekirin. Yanî em vê yekê bal bikişînin ser yanî ev peyam yanî ji xwe yanî hem bi xalên wê wê ev Meclîsa Giştî wê yekê tekez dikin ku ev Peyam yanî ev lihevkirin, ev îmzekirina vê xalna dê yanî mafên hemû gelan, gelên xelkên Şêx Mesûd pêkhateyên li vê derê de misûger bikin yanî rastî jî û kêlekî wê jî dê aramî, dê aştî deriyê aramî û aştiyê li her du taxan bêne vekirin. Yanî gelek xalên girîng di vê peyamê de hatine kirin. Yanî ji bo em zêdetir nas bikin yanî xalên vê peyamê Bi me re ye yanî berdevka Meclîsa Giştî yên Taxên Şêx Masûm Eşrefiyê Arîn Henan bi me re ye. Tu kerem bike were vê derê yanî em ji te jî nas bikin du em bibên peyamekî dîrokî ji aliyê Meclîsa Şêx Masûm Eşrefiyê her wiha şandaya desthilata Şamê hate îmzekirin. Yanî hûn weke meclîsê hûn vê yekê çawa dinirxînin çawa dixwînin yanî taybet yanî niha jî şînên Şêx Masûm jî Di wê kêfxweşiyê de ye hûn çawa dixwînin? Arîn Henan, Cîgera Meclisa Giştî ya Îtaqa Şêx Meqsûd û Eşrefiya Helebê, yanî bi rastî di ev pevçûnên di rewşî heyî de taq tê re derbas dibe her du taq ev lihevkirina di peyama de li hev bûye û hatiye îmzekirin di destpêkê de di sêrê de bi îmzeya û bi besmaya jin yanî ev gav gavekî dîrokî ye tarîxî ye. Ji ber hevalek jin em dibên wê timî pêşengtiyê dike li ser wê esasê ev ket û ev êmek hat bilindkirin. Wek em zanin jî yanî ev vê îmza bi destê hevalê jin jinên tekoşer, jinên azadîxwaz, jinên ji bo dilê ginda lê didê ji bo aşîtiyê, ji bo ji bo aramiyê wek taq ciyan bikin. Ji ber vê jî yanî ev destkeftiyên pir bilind in wek milet, wek civak, wek taq Pir di kêfxweşiyê de ye, di pir bi moralekî û manewekî bilind. Li ser wê esasê hûnê em dibin jin wê timî bi xwe re aşîtiyê hûnê, bi xwe re wekheviyê hûnê, demokratiyê hûnê. Li ser wê esasê yanî hedef û armancê me destpêkê de ev aşîtî were birêxistinkirin û yanî nirînên me û xwestekên me timî ev aşîtiya bi ser kefê. Lê ema ev tişt timî pêk nedihat. Lê ema. Di navberê de ev taqî tê re derbas dibe. Ew rewşî naka heyî zate di sêre de wek em zanin hevalê me Mezlûm Ebdî û hikûmeta Dimeşq ev lihevkirin di destpêkê de hat kirin li ema naka ji ser erdil waqî tê tebqandin. Em dibînin lihevkirin di taqa Şêx Meqsûd di navberî vir û di alê hikûmeta Dimeşq jî di wî de lê hat hevkirin û ev îmza hat îmzekirin bi besmê jin, bi dîrokê jin wek hebînek milet yanî dîsa em dibên yanî yanî wek jin ê pîşeyê her derikî vekê yanî demê jin bi azadiyê wê bifikire ê sênûra hemû derbas bike yanî ne ji bo ev îmze hat avêtin ne ji bo bes jinên kurd tenê na ji bo hemû jinên Sûriyê û gelê Sûriyê ê sînûra wê hemû sînûra ê bi xwe re qut dike wê aşîtiyê bi xwe re hînê wê serfiroziyê wê bi xwe re hînê li ev jî. Niha carekî din em berê xwe bidin gel Sozdar û mêvana wê. Sozdar eger tu dengê me dibihîze kerem ke min li te guhdar dikim. Belê yanî wekî hevalê me jî daxiya kirin niha ev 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 xalên ku hatine îmzekirin di rewşekî pir girîng de têne îmzekirin. Yanî kêlekî wê jî yanî me di rapora xwe de destpêkê de got yanî ev ev îmzekirin bi destê jinekî ji Şêx Mas ew jî hevserokatê hevserokê Meclîsa Giştî yên Şêx Mas Eşrefiyê ye. Yanî ev ev yek îsbat dike ku careke din serkeftina sîstema hevseroketiyê ku di proja netewa demokratîk de ava dike. Yanî ev yek îsbat dike. Yanî ez dixwazim tiştekî din yanî bal bikişînim ser. Yanî niha yanî ev xalên ku hatine diyarkirin, ev xalên ku hatine îmzekirin yanî dê di demê pêş de, demekî pir kurt û nêz de dê şandayekî yanî pispor bê avakirin. Yanî ji bona xalên vê payemê bişopînin. Belê. Belê Sozar gelek spas ji bona beşdarbûna te û parvekirina balakayê.